Ew der Kobanê bû. Niha em biçin Efrînê li gundê Basûvanê, gundekî navçeyê Şêreweya Efrînê ye, grûpeke çekdar a rû nixumî yanî maskekirî, rû girtî bi şev êrîşî mala welatiyekî Kurd dikin, temenê wî 80 sal e, navê wî jî Cimo Salih Cimo ye û hevjîna wî Xezalê, Xezalê Derwêş Ereb û ew jî 70 salî ye, ew çekdarên DAIŞ'ê, çekdarên yanî grûpên çekdar yên li wê derê her du welatiyan welatiyên bi temen in girê didin, pereyên wan distînin, zêrê ku li cem wan hebûne, çi tiştê bi wan re bûne didizin û diçin. Mala her du welatiyan li nêzîkî xaleke çekdarên Feyleq û Şam e ku gundê Basûfanê di bin destê wan de ye. Çekdarên grûpa Hemzat jî Zarokekî Kurd bi tundî îşkence kirine. Zarokê Kurd navê wî Ehmed Miho ye, 13 salî ye, sêwî ye, nexweş e, xelkê gundê Bilîlko ye, gundekî nahiya Raco ye. Çavkaniyên xwecihî diyar dikin ku çekdarên Hemzatan ew zarok li nêzikî dibistana pîşesaziyê ya Sînaa li taxa Mehmûdiyê li Efrînê îşkence kirine. Piştre ew zarok Ji bo nexweşxaneyê rakirin. Li herêma Efrînê çekdarên ser bi Tirkiyê di binpêkirinên mafên mirovan de berdewam in. Roja Yekşemê 23 Hezîrana 2024 an çekdarên Grûpa Hemzat li taxa Mehmûdiyê ya bajarê Efrînê bi awayekî tund li zarokekî 13 salî daye. Zarokekî temen çûk 13 salî navê wî Ehmed Miho ji gundê Bilîrkû li bajarê Efrînê taxa Mehmûdruştî ji ha êşkence bî ji aliyê grûpekî girêdayî Firqa Hemzat li bajarê Efrînê ji ber ku hew zarok jî yanî kereba serê wê zîde ye ji wê re piskivijên nefsî çêdibin û birine nexweşxana Efrînê heta niha jî tê dermankirin û berî wê çend roj jî me dît zarokekî din navê wî Mihemed Mihemed Ferîd Elî Qesab ê li bajarê Cindirêsê li wir jî hew jî rastî êşkence ji aliyên Ehrar Şerqiyê Ew Cêş Şerqiyê ê girêdayî opozisyona Sûriyê li wî zarokî jî xistin pîş çavê malbeta wî û xizmê wî. Ehmed Mihoyê 13 salî ku bavê wî koça dawî kiriye ji gundê Bilêlîko yê ser bi nahiyeya Reco ye, Li taxa Mehmûdiyê ya nav bajarê Efrînê li gildeya xwe dijî. Ew xwedî rewşeke tenduristî ya taybet û xirab e jî, lê tevî wê rewşê çekdaran bi giranî lê da û hate veguhestin bo nexweşxaneyê. Bûyerên êşkenceyê li ser zarok û tên kirin li Efrînê pêlankirî berdewamkirî ji demekî ji mêj de yanî zarok tên lêdan Girtin, ravandin hemû tişt li serê wan tê kirin lê heta niha me ti kesî sûcdar nedî hat cezakirin ji aliyê dadgeha Efrînê ew sultata îhtîlalê Tirkiyê yanî heta niha ev jî yanî dirûtiya wan aşkere dike dema dibêjin em ji bo parastina mirova bikin li wê deverê dagirkirî û hew jî ji gor erkê wan sultayê dagirkeriyê ina Xala çêl û didiyan ger lazimî parastina sivîla bike, aramiyê peyda bike, ti guhartinê demografî li wir neke, lê em dibînin hiro dagirkerê Tirkiyê tersî wê hemû tişt hat guherand. Ji Adara 2018 yan ve bi sedan keysên xirab ên îşkencedan û azardana jin û zarok û zilaman li herêma Efrînê li ser destê grûpên çekdar têne kirin, bêyî ku ti aliyek rêgiriyê li pêş van binpêkirinan bike. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.